Piştî şer û pevçûnên vê dawiyê di navbera hêzên opozisyona Sûriyê û çekdarên rêxistina DAIŞ ya ku çend gundên bi ser parêzgeha Helebê ve kontrol kirin, duh hêzên opozisyona Sûrî ragihandin ku wan karîn gundê Elbilê yê bakurê Helebê ji destê rêxistina DAIŞê derêxînin. Lîwa 55an ya Eniya El Şamiyê di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wan derbasî gundê navborî yê ku dikeve bakurê bajarê Soran bûn û şer û pevçûn bi rêxistina DAIŞ re rû dan û karîn wî gundî rizgar bikin. Her di wê daxuyaniyekê de serkirdeyekê Eniya El Şamiyeyê bi navê Ebû Seyyaf ragihand ku di encama kontrolkirina wî gundî de 15 çekdarên rêxistina DAIŞê hatin kuştin û yên din berû gundê Teqlayê vereviyan. Rêxistina DAIŞê berî du heftiyan dest bi êrîşkirina navçeyên di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê de kiribû li bakurê Rojhilatê Helebê û çend gund kontrol kirin. Di nava wan de bajarokê Soran yê nêzîkî navçeya Ezazê. Gundê navborî yekem gund e ku hêzên opozisyona Sûriyê ji destê rêxistina DAIŞ derdixe li bakurê bajarê Helebê. Ji alîkî din ve Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên opozisyona Sûriyê bi moşekan êrîşî pêgehên rejîmê û çekdarên bi ser ve li taxa Eşrefiyê û derdora taxa El Xalidiyê li başûrê bajarê Helebê kirin. Her wiha hêzên rejîmê taxa Bin Îzêd ya Helebê topbaran kir, bê ku ziyanên wê topbarankirinê bên zanîn. Li nava bajarê Helebê jî li meydana Seba Behrat şer û pevçûnên giran di navbera hêzên rejîmê û hêzên opozisyona Sûrî de derketin. Hevdemî bombebarankirina wî şerî ji aliyê balafirên rejîmê ve. Her wiha hat ragihandin ku di encama ketina balafireke rejîmê li nêzîkî balafirxaneya Kwêrs ya leşkerî ya ku dorpêçkiriye ji aliyê çekdarên rêxistina DAIŞê ve li gundewarên rojhilatî bajarê Helebê, sê efserên rejîmê hatin kuştin di encama ketina wê balafirxaneyê ve bi sedema armanckirina wê ji aliyê çekdarên rêxistina DAIŞê ve.